TEV-ÇAND'ê îro têkildarî hedefgirtina sînemeger Mansûr Kerîmiyan daxuyaniyek da û diyar kir ku dewleta Tirk ji bo têkbirina çanda Kurdan sînemegeran hedef digire. Tevgera Çand û Hunerê ya Mezopotamyayê di daxuyaniya xwe de got, Dewleta Tirk a dagirker hebûna xwe li ser qirkirina gelê Kurd û Kurdistanê ava kiriye. Her wiha diyar kir ku dewleta Tirk bi feraseta faşîst, qirker û dagirkeriyê êrîş dike. Yek ji şehîdên bombebaranê jî kedkarê çandê Senîmêger Mansûr Kermiyan e. Tevçandê di dawiyê de got, ew ê bi afirandina hunera şoreşgerî rûyê dijmin yê reş derxînin holê û li ser şopa şehîdên xwe bimeşin. Sînemager Mansûr ku ji Rojhilatê Kurdistanê ye di êrîşa herî dawî ya dewleta Tirk de şehîd bû. Weke astengiyên herî mezin dibînin û lewma yekser êrîşên nirx û berhemên gel. Dijminê dagirker ji ber rastî jî ev dagirkeriyê ku li ser me tê kirin ne ku tiştekî wî li cem me tune ne ku armanca wî ku li eskerî ya ku wekî dixîne. Ji ber vê derê jî him hunermendê me hene, him miletê me ne, ev zarokê vê civakê ne yanî ku ê hatine li vê derê xwedî li Rojavayê Kurdistanê derkevin her kesî didiber. Ji ber wê jî me xwest em wek daxuyanî bidin. Him nivîskar, him edebiyat, him Yekîtiya Hunermenda, Desteya Çandê em xwedî li hunermendê xwe derkevin, em li gelê xwe derkevin ku çiqas li me bide jî, çiqas şehadetê jî me bike em ê bêtir bibin û em ê bêtir ber xwe bidin. Şehîd namirin, şehîd namirin.